Belê gelî temaşevanên hêja, dem û wexta we xweş û geş be. Em bi bernamekî taybet di meha Remezanê de bi we re nin. Demekî dirêj e me weşanê zindî çê nekir û me jî biriya temaşevanê xwe kir û em bawer dikin di we de ji gelekî heval û hogir û temaşevana biriya me kirinin. Em ê îro hinekî weşana zindî çê bikin û seydakî me yê qedirbilind û em ê hildin ser ekranê û tevê seydayê xwe em ê ji we re programekî çê bikin înşallah. Ez hêvîdar im hûn jî biecibînin hevalê me yê ku tên ser ekranê em silavê xwe li teva dikin, kesê ku me guhdar dikin. Meha Remezanê hatiye, Remezana we bi xêr û pîroz û bimbarek dikin, em hêvî dikin Remezan emel û îbadetê me û duayê me we teva qebûl bibe, bibe umûd û hêviya di warê madî de ji bo feqîr û belengaza menewiyetê de jî ji bona gelê bidest, azadiya gelê bindest. Ji bona wî vî sedemê hanê me silav li we kir, em ê seydayê xwe hildin davetî ser ekranê bikin, xêratina seydayê xwe bikin. Seydayê Mela Ehmed tu bi xêr hatî. Gelek sal bî seyda, ez jî Xweda ji we razî be dibêm. Programa we jî ser xêrê be, bibe sebebê aramiyê, aştiyê, edaletê û rojê xweş û rojê tenduristî ji bo temamê alema cîhanê û ji bo gelê Kurd jî. Amîn Seydayê min demekî dirêj em neket weşana zindî lê tu jî hinekî di warê tenduristiyê de gelekî nexweşî çêbû înşallah şikur tu baş î me ser ekranê tu dî li hemberî temaşevanê xwe ew ê jî înşallah weqa kêfxweş û dilgeş bibin û Xweda şifayê bide bawakî lezgînî ji te re tu bigê tenduristiya xwe başî înşallah. Gotinek te tu bêjî ji car din em derbasî pirsa xwe temamê beşdervanan silavê xwe gerim dibên Xweda ji wan razî be bila bona me jî dua bikin Rebbî alîkarê wan be û Remezana wan ê şerîf pîroz dikim li wan malbatê wan û li alema gelê Kurd û li we û li malbata we jî ez dibêm ev Remezan bibe sebebê aramiyê aştiyê û edaletê û rojê xweş bila kesekî êdî tê de zulmê, neheqî û nebaşiyê nebînê, em ewî temenî dikin ji Xwedayê xwe. Amîn. Seydayê me me beşa Remezanê kir, em di mehekî Remezanê mehekî girîng dane, mehekî pîroz dane, meha ku îbadet tê de tê girtinê. Em dixwazin destpêkê de li ser meha Remezanê çend hev pirs û siwala seyda bikin, em ser wan hinekî nîqaş bikin, şîrove bikin. Seydayê min me bes Remezanê kir, em rojî dibêjin bi kurdî. Rojî çi ye, tê çi wateyê? Mana rojî, wateya rojî Rojî bi rastî ji Pêxember aleyhî selat weselam pirsîne gotiye ez sewm û terbiyetil enfûs. Gotiye rojî terbiyekirina nefsê ye. Û zanistiya halê feqîran e ku çiqa birsîbûnî zor e. Em mehekî rozî digirin, di wê rojiyê de em gelekî perîşan û gelek zehmetî dibînin û gelekî tîbûnî dibînin û gelekî cefa dibînin. Lê belê kesek feqîr, kesê belengaz donzdeh meh bi rojî ye. Lazimekî hedef Girtina rojiyê ku tu bigirî devê xwe bigirî zikê xwe birsî bêhlî nîne. Hedef tu halê feqîrê baş fêhr bikî û alîkarî bibî ji bo feqîra û ji bo mezlûma. Ji bona vî qasî lazimekî ku her kesekî me rojî girtin ji bona hedefa terbiya nefsê ye û zanistina halê feqîrê. Wextê te halê feqîrê zanî, wê çaxê rojiya te qebûl e. Ji bona vî qasî rojî girtin mena çareserkirina wan kesê ku yanzdeh meh e nîne donzdeh meh e li ser hev bi rojî ne, nan di mala wan de tune, xarin vexarin tune, feqîr in, belengaz in, ji bona wan çawan mirov bibe çareser û bibe alîkarî mena rojîgirtinê bi rastî bi heqîqet ev e. Belê Seydayê min, te dît dema ku mêze dike mala te ava be, te ji hedisa Pêxember eleyhî selatû weselam şîrove kir. Yanê di vê derê de kesê ku em bêjin xur, sengîn, dewlemend, dixwin, vedixwin, ser xwe re dikin, ber xwe re dikin, diçin tê vegerin zeîfiyê xwe bivînin, çiqa ku ji em bêjin dûr ketine, çiqa yan em bêjin xwe ji bîr kirin halê feqîra yan jî qelbhişk bûnin, vegerin rûmeta xwe biparêzin û cardin feqîr û belengaza jî halê wan bizanibe, xwe daxin seviya wan. Yanê ev jî wek îbadetê dinê temam ji bona rûmeta ku însana were parastinê û tê wê wateyê wê menê. Belê seydayê min, em dixwazin cardin ji bona rojiyê seyda ku çend hev ji hikmetê rojiyê me re şîrove bike baş dibe, em ê derbasî ji pirsekî xwe yê dinê ne bibin. Ji hikmetê rojiyê çawa te got ya herê mezin ji bona belengaza belê seydayê min. Yanê bi rastî hikmetek rojiyê ew e Pêxember aleyhissalatu vesselam dibê eger tu welatekî da hukmê zagona qanûn û îlahî yê Xweda hakim be, tu wê wextî da, tu wê welatî da, tu wê cihî da dibê feqîr nabînin. Halê feqîran tê çareserkirin, halê mezlûman tê çareserkirin. Hikmetek vî meha rojiyê ew e ku însanê di dilê wî de qirêjayî heye û di dilê wî de fitnetî heye, were ser edaleta Xwedê, çand ku rojî terbiya nefsê ye, gele ji bo aştî û aramiyê jî werine ba hevdu. Ya eyyuhellezîne amenû duxulû fis-silmî kâfe. Ya wan kesê ku we îman aniye bi Xwedê, pêk va werine aramiyê, werine aştiyê, werine sulhê, werine wekheviyê, werine jiyanekî bi rûmet ji bo ku hûn bizanbin exlaqê însanetiyê û exlaqê ku Xwedê ji însanan di meha rojiyê de çi xwestiye ku hûn ewî bizanbin. Di vê hikmetê de Pêxember aleyhîsselatu weselam dibê sê xeslet heye. Yek, Ew rojiya tu digirî gele zikê te tenê birsî nebe. Gele qelbê te, fikrê te, aqilê te di xizmeta mirovxwahiyê de bî. Yeka duyemîn te diye em bên Înnallahe we melaîketehu yusallûne alen-nebî ya eyyuhellezîne amenû sallû aleyhî we sellîmû teslîma. Bi hezar salan e melayt me vê mane hanê yaniş lê dane Divê Xwedê û meleyketê Xwedê ser pêxember selewat dane, hûn jî kesê bawermend ser selewat bidin. Wellahî me'na wî wisa nîne. Divê ya eyyuhellezîne amenû, ya wan kesê ku we îman aniye bi Xwedê, înnallahe we melaîketehu yusellûne alen-nebî, Xwedê û meleyketê Xwedê alîkar bûne ji bo pêxember ji zulma zaliman dane xilaskirin, rêya heqîqetê, rêya ronahî ji Ebû Cehlan, ji Ebû Leheban û li hember xiyanet û zulma wan paqijayî, aramî û edalet, xweşî û wekhevî biratî hatiye. Gele hûn kesê ku dibên me jî îman aniye bi Xwedê, hûn jî alîkariya gotina mesaca Xweda bin. Mesaca Xwedê çi ye? Yekî da dibê aştîxwaz bin. Yeka duyemîn da dibê la yu'mînu ehedukum heta tehabû, yek ji we îmam Xwedê naniye heta ku hûn ji hevdo hez nekin. Di yeka siyemîn da jî dibê exlaqê we gele li hember însanetiyê exlaqê hesene be. Xiyarukum ehsînukum exlaqen. Başê we yê ku exlaqê wî baş be. Eger rojî sadece ji bona konferansekî ku îro milet bi şeklê ku têne televîzyonan ji xwe re pere tov dikin, xelq dixapînin bi navê dîn, mizgefta tijû dikin, eger ku ev be mescîdû dirar e. Ji zirarê zêde tiştek tune, çimkî halê feqîrê nayê çareserkirin, çarenûs nayê ji bo halê feqîrê û li hember zalimê jî bertek nayêne nîşandayîn û halê zaliman wê ber daha xurttir bibe û feqîr jî daha belengaztir bibe. Di vê haletî de ew zikbirsîbûniya ku em zikê xwe birsî dikin, esas em zikê xwe birsî nakin. Em ji banga mexrebê heta banga eş heta banga sibê çi tiştê tê ber me em dixwin, em ji wê çaxê jî radizên heta nîvro, em nîvro heta mexrebê em dibên em bi rojî ne. Ev rojî jî Xwedê qebûl nake. Rojî îbadetê rojiyê nusûk e Seyda. Îbadetê rojiyê nimêjê nusûk e. Îbadetê herî heqîqî el ewel û el adl e. Edalet e. Înnallahe ye'muru bil adlî. Wel ihsanî we îtaî zîl qurba. Xwedê emrê te kiriye bi edaletê, emrê te kiriye bi qenciyê û bi alîkariya wan kesê ku malbat û hevxûna te ye. Lazimekî tu jê re alîkar bî, ser rûyê erdê aştîxwez bî û ehlê edaletî. Yeka duyemîn, ey gelî bira, îbadetê herê mezin exlaq e. Eger cîkî de exlaq tune be, îbadet tune. Yeka siyemîn, îbadetê herê mezin hezkirina hevdu e. Gel em roj hevdu hez bike. La yu'minu ehadukum heta tehabû. Çand pêxemberê Xwedê gotiye, yek ji we îmam Xwedê naniye heta ku hûn ji hevdu hez nakin. Yeka çaremîn, însan gele ehlê rehmê be ji hevdu re. Sîla rehmê hevdu bike. Sîla rehmê de çi heye? Sîla rehmê de hezkirin heye, sîla rehmê de hevqebûlkirin heye, sîla rehmê de li hember feqîriyê çareserî heye, sîla rehmê de li hember zulma zalimê derketin heye, sîla rehmê de alîkariya feqîr û alîkariya mezlûmê heye. Îbadetê heqîqî bi rastî ev e, em 12 meh Xwedê bîr dikin, 11 mehê xwe di meha Remezanê de em tov dibin, Em ê 4 keat, 8 keat, 20 keat terawîh dikin. Oysa Pêxember aleyhissalatu vesselam gotiye, eger cîranê te ji destê te, ji devê te emîn nebe, yan jî cîranê te zikî wî birsî be, feqîr be, tu jê re nebî çareser, wellahî te îmam Xwedê naniye. Wellahî la yu'minu, wellahî la yu'minu, wellahî la yu'minu. Qîle men ya Resulallah. Men zellezî la ye'menhu carehu bewaiqehu. Ew kesê ku cîranê wî ji şerrê wî emîn nebe îmam Xwedê nanî. E îro dilê dirênî mizgeft tijûn e û camî tijûn e û milet terawîhan da dertê lê belê cîranî wî feqîr e çareserî jê re nake, zulm lê tê kirin çareserî nê re nayê kirin. Welatê misilmanan da Eva 1400 sal heta 440 sal e. Kuştin û qetliam li însanan tê kirin, zimanê wan tê asîmlekirin, mafê wan tê înkarkirin, welatê wan tê îşgalkirin. Ew misilmanê ku têne mizgeftê nisûk dikin, rojî nisûk e, terbiya nefsê ye. Wadê tu terbiya nefsê bikî, Eger terbiya nefsê tê de edalet tune be, tê de heq tune be, tê de hiqûq tune be, tê de hezkirin tune be, tê de heqê heywanê tune be, heqê cîranê tune be, heqê mirovahiyê tune be, di wê de Xuda nîne ancax şeytanî bê exlaqî heye. Lazimekî ku em van tiştê tanê baş fêr bikin, em bizan îbadet tenê ne rojî ye, îbadet rojî nîne, rojî nisûk e. Nimêj nisûk e. Îbadet ew tiştê ku min got, emelê te yê ku ji însên re ye, emelê te yê ku mabeyne nas nebera însana de ye, ev îbadetê te ye heqîqî li ba Xwedê di roja qiyametê Xwedê evî ji te dipirse. Eger te vana kiribe tu rojî bigirî te terbiya nefsa xwe kiriye. Eger te vana nekiribe wellahî tu rojî bigirî tu terbiya nefsa xwe jî nizan. Îja Seyda got hikmetê wî çi ye? Hikmetê wî yek ew e ku tu xwe birsî têlî tu westî û Xwedê Teala mukafat û bereketa te di van tiştê ku me got ku tu bikî wê Xwedê bide te. Eger gotinekî wellahî tu hikmetek tê de tune ji zerarê zêde sebeb çi lazimekî ku em pêk da heqîqetê û marîfetê û naskirina Xwedê bi subûta Xwedê û bi naskirina wî yê xwezayî. Yanê Xwedê kî çi rengî, bi çi ezmanî, bi çi olî afirandî be, qulil heqqu mîn rabbî. Bêje heq Xweda ye, în şa'e yu'mîn, în şa'e yekfur. Yê ku hez bike wê îman bînê, yê ku hez bike wê înkar bike. Ve ma ente aleyhim bi musaytir. Ey Muhammed tu zorba nînî ser tu kesî. Ve ma aleyna îlel belagh. Greva te ew e tu teblîga dîn û teblîga emrê Xwedê bikî. Ji bona vî qasî rojî girtin, terbiye, nefsê ye li hember muqabil çareseriya feqîra û alîkariya mezlûma ku ev hebe terbiya nefsê ye ku ev tune be sadece xapandin e û meşgûliyetekî nebaş e jî. Seyda mala te ava te gelekî şîrovekî xweş kir. Seyda ev hedîsekî tim milet bi kar tînin meha Remezanê de Yani bêguman hedîs e. Lê hedîsê ji bona hemû tiştî kar tîne. Hedîsa ku dibêje ew kesê ku meha Remezanê hat ket meha Remezanê tewbe kir, îstixfar kir, niza rojî girt û. Temamê gunê wan ê pêşî û gê dûr re ji ber ef dibin. Peki ev zalimê ku qasa zulmê dikin, ev ê qetlê dikin, heq însana dixwe, ev çawa dibe? Yanî evan melana çawa vê fetwayê didin? Xwedê divê ez ê bidim cezakirinê? Yan jî hedîs ji bona kesê ku van heqî qûla nekir û sûyê xwe kêmasî li hember Xwedê heve derheqê wir de ye. Seyda di vir de hevkî ji me re zelal şîrove bike. Seyda bi rastî ew hedîs nîne. Ew dagirkeriyan ew sîstemê wek sîstema ku malbata pêxember li Kerbelayê di soyqirimê de, di wehşetek mezin de bi kar anî, kuşt. Ewana ji xwe re sîstemek çêkiriye. Di wî sîstemî de xelqê kirine kole. Dibê nimêja cum'ê heta nimêja cum'ê kefaret û ma beynehum, kefaretê nebera te wî ye. Dibê ji Remezanê heta Remezanê te çi kiribe tu azad î, tu serbest î. Piştî ku Remezan hat felyetûb tewbeten nesûha, divê bi tewbekî qet'înî bike fexeferallahu zunûbeke, wê Xwedê gunehê te efû bike. Yeka duyemîn, divê nimêja nebera nimêjê de kefaret be. Evana ji bona ku însana bikine xewê, ji bo ku însanan ji heqîqetê, ji rastiyê dûr bikin, bike xizmeta kola û kole jî kî ne? Ew kesê ku di mizgeftê de koleyê diyanetan in, nikan heqê bêjin bi navê dîn xelqê dixapînin, ewana dîn tucarî ne, ewana xelqê dixapînin. Oysa tiştek wisa tune. Xwedê Teala dibê femen ye'mel mîsqale zerretin xeyren yerehu we men ye'mel mîsqale zerretin şerren yerehu. Te misqala zirreyê qencî kiribe tu yê qenciyê bibînî û te xirabî kiribe tu yê xirabî bibînî. Femen emile salihen felinefsî we men esae fealeyha. Men emile salihen felinefsî we men esae fealeyha. Te kirinê baş kiribe ji bo te ye, lê te kiribê xirab jî kiribe dîsa cezayê te heye, efûkirina te tune. Xuda dibê wela te'kulu emwalekum beynekum bilbatil. Bi neheqî malê hevdo nexwe. Bi heqî tecawizê hiqûqê hevdo nekin. Bi neheqî xiyanetê li hebûna hevdo nekin. Wextê tu xiyanetê li hebûna însanekî bikî, bi serî de tu dibê ez Xwedayê wî însanî qebûl nakim. Yanê Xweda dibê min we afirandiye, la ikrahe fid dîn, di dînê de zoratî û zehmetî ku tu li xelqê bikî, bi zorî bînî bikî bandora xwe ew jî tune. Yexfîru lîmen yeşa we yuezîbu men yeşa. Cennet yê babê kesî nîne, yê Xwedê ye. Xwedê kî hez bike ef dike û kî hez bike jî ceza didê. Ji bona vî qasî ewan hedîsê mekzûb ku pê xelqê xapandine elbete ku tu tewbekî rastî bikî, ji direwê xwe fereqet bî, ji xiyaneta xwe terk bikî, ji zulma xwe terk bikî, te hiqûqê îbadan xaribe tu biçî xwe bidî efûkirin û qirêjaî gemariya xwe jî terk bikî û nebî hevalê zaliman, alîkariya mezlûma bikî û alîkariya feqîra bikî, dibê la teqnetu min rehmetîllah ve yexfiru zunûbe cemî'a. Wê çaxê ji rehma Xwedê bêhîvî nebe. Xwedê gunah tev efû dike. Ve ma rabbuke bizelamin lil abîd. Wextê ku te heqê min xaribe, wextê te zulmê kiribe, wextê te zimanê min înkar kiribe, wekê te welatê min îşxal kiribe, wekê te hiqûqek min nehiştibe û Xwedê te efû ke û Xwedê jî dibê ez zulmê li evdê xwe nakim. Eva Xwedê zulmê li min kir. Sime heşa tiştek wisa tune, melayê me vî çîrokê xwe yê hîlekarî bila êdî li tu cemaetî li tu toplumî nebin, evana xapandinekî gelek girîng e, pê özellikle gelê Kurd dixapînin. Yanê tu ne mizgeftê dibên te çi kiriye tu azad bûyî, îro tu hatî te nimêj kir Xwedayê te te efû. Wellahî Xweda wisa nabê. Xweda dibê ez sewm û terbiyetul enfûs. Rojî terbiya nefsê ye. Ez sewm muqabîletul xiyane. Rojî muqabil xiyanetê ye. Ez sewm muqabîlel fitne. Muqabilê fitne ye. Ez sewm muqabîletu me'e zalîm. Muqabil di gel zalimê ye. Çimkî tu nefsa te jî zalim e. Tu nefsa xwe terbiye dikî. Gele tu li hember van zalimê ku di jiyana însanê de xeterê dike, lazim e kî tu ser xwebûn û li hember wan bertek nîşan bidî û alîkariya wan nekî. Lê belê tu tev dikî, tê mizgeftê çar keat nimêj dike, êvarê jî terawîhan dike, fexeferallahu zenbehu ma teqeddeme we ma teexer. Gunehê wî pêşî paşî tev Xwedê efû kiriye dexelel cenne, daxilê cennetê bû. Yanê Xweda kî wisa sime heşa tine û Xweda wisa negotiye. Ew Xwedayê ku evan melayê bi vê şeklî pê îman aniye, wellahî ew Xwedayê alemê nîne. Ewana Xwedayê wan yê paralel e, yê ku li hember dînê Xweda dîn çêkirine, yê ku li hember Qur'ana Xweda kitab çêkirine ev in, îca Xwedê me ji vana bihafize bike. An Seyda nabe vana daha zêde bêtir dibin sebebê xirabî û nebaşiyê nav miletin zêdekirinê bi van gotinê wisa. El fitnetu eşeddu minel qetl, fitnetî ji qetlê zortir e, el fitnetu naîmetun lanetullahi men eyqadeha, fitne razandî ye, lanet lê be yê ku şiyar dike. Evana fitnê şiyar dikin. Lewra çima? Ê divê Xwedê min tavê cennetê, ez ê 11 mehe xelqê bikim. Ez ê 11 mehe dizî kim. Ez ê 11 mehe fitnetî kim. Ez ê 11 mehe qetlê bikim. Ez ê 11 mehe xumar û zinayê bikim. Zaten Xwedê me ef dike êdî gerek nake kî dibê. Tiştekî herê mezin tehlîke bi navê dîn û nava civakê û gel da îşte bi van gotinê hanê beynî însana zelal nakin hema wisa bi kurte hedîsa û bi gotinekî tu çi bike çi bike û tê efû bive bê efûkirinê bi rastî gere însan bi rastî ve were perwerdekirinê bi ayetê Xwedê bi hukmê Xwedê bi gotina Xwedê. Yosa bi van kurte hedîsa bêje mîna gotina Seyda lazim tê zulmkar tim zulma xwe bike û qetla xwe bike heqaretê bike û Bêje çewa hebise ez rokê hema rastî Remezanê hatim ez ê herim xwe bide efûkirinê. Belê gelî bawermenda Seydayê me jî şîrove kir baş guhdar bikin lê lazim e lêkolînekî xurt heve li ser dînê xwe em bikin, ser rastiyê bikin, ser tehlîla ayet û hedîsê hedîsa bikin, ser ayetê Quranê bikin. Em nekevin şaşiya da. Yanê ne tenê meha Remezanê meriv însan di ji dayika xwe re bûyê ser fitreta însanetiyê hatî hetanê roja ku bimir însan e, rûmeta ku Xwedê dayî mirov û însanetiyê lazim tê meriv tim biparêze û dibe muheqeq em însan beşer in şaşî kêmasî çêdibe lê lazim e ji wan şaşiyê xwe veger tewbe bike dubare nebe cara dudya pey neçin. Seyda te gelekî çişt ku ez dixwazim car dinê bi zelal Tiştê ku rojiyê betal dikin, mesela me ya Remezanê me yekî pîroz danê, nava pirsê te de gelek tişta de jî hat gotinê, lê tiştê ku rojiyê betal dikin, însan digirin, bisilman dikin, temaşevanê me jî digirin, dost û hevalê me jî gelekî ku me temaşe dikin, hemû kes rojiyê digirin. Ji bona ku rojiya meriv betal nebe, tiştê ku rojiyê betal dikin meriv xwe çi biparêze, xwedanê çi derkeve? Em dixwaz Seyda hevkî daha zelal viya Seyday delal yani mala te ava be Rabbî ji te razî be Xwedê Teala mukafatê herî gelek girîng bide wan kesê ku di xizmeta însanetiyê de ye, di xizmeta mirovahiyê de ye. Xarin vexarin rojiyê betal dike. Rast e. Tiştê ku xarin vexarin nehate xarin û vexarin çênebû, cinsî munasebet jî çênabin, evana jî rojiyê betal dikin. Lê belê tiştek herê gelek girîng, îftirakî gelek mezin bi navê Xwedê li hinek însanan hatiye kirin, ez hez dikim îro ewî îzah û eşkere bikim. Merifekî xete enna bi emden ço nivîna xwe, melayêt me îftira li Xwedê dikirina digot Xwedê di Quranê de gotiye Gele 60 roj rojî bigirê û mutetabî'eyn li pê hev û roja xariye jî dibe 61 roj. Oysa di Quranê de di vê haletî de di du ciyan de bi vê şeklî ayet heye. Yek di heqê îzar de ye, yemîna îzarê, yanê bêjê pişta te pişta diya min be, ji bona vî jina xwe re bêjê, eva yemîn kiriye yanê pişta te pişta diya min be, Sûreyê Micadele ayeta yekî heta ayeta çara zaten evî aşîkar dibe. Yek jî tu heqê xete en ku tu merivekî bikujî. Yanê haja te jê tune te darek avêtiye li serê yekî ketiye miriye. Ji van re tê gotin ku tu wê 60 roj rojî yan evdekî azad bikî û yan jî Tu yê 60 miskîna têr bikî. Yanê ew 60 roj rojiya ku bi miletê dira digo tu dî girtin, tu mexsûd ço yataxa xwe, ev tişt sê heb hedîsî de heye. Ew sê hedîsê ku dibê dudu yê Ebî Hureyre ye, yek jî yê Aîşe ye. Ew hedîsî ku dibê mewdû e, yê ku tê ba pêxember dibê helekte, ya Resûlallah ez çûme helekê. Qîle men helekte, dibê çi helekeke, çi te biriye helekê, dibê ez çûme ba yataxa xwe. Oysa eva ne ji bo vî hatiye. Eva ji bo Selemey kurê Nêrî bûye. Selemey kurê Nêrî eshabîkî pêxember bûye. Ev ayet di heqê wî de hatiye. Meha Remezanê de bûye bi roj nefsa xwe nekar. Wextê bi nefsa xwe nekariye ji pêxember re ji Xweda re soz daye, jina xwe re gotiye pişta te pişta diya min be. Wextê ku evî soz daye ev însan xwe nekariye çûye nivîna xwe. Wextê çûye nivîna xwe hatiye ba pêxember gotiye çûme helak. Pêxember aleyhissalatu vesselam bê ya Selemeyê kurê Nêrî te çi kir? Dibê min çûme nivîna xwe lê belê min yemîna îzar jî kir. Dibê yemîna îzar jî te kiribû dibê belê. Ê dibê wextê te yemîna îzar jî kiribe dibê gele tu 60 rojan rojî bigirî û tu evdekî azad bikî yan 60 miskîna têr bikî. Ê divê ya Resulullah Xwedê hersê jî ba min tune ez nikam tu tiştek. Ê divê ka ewî tepsiya xurmê bînin werin digirê didê. Ê divê ya Resulullah ji mala min feqîrtir kesek tune ez ê ewî jî ji mala xwe re bim. Pêxember dê bibe her ev de zarokê xwe. Yanê bi sedan sal e melayê me bi çîrok, bi hikaye, bi vî sê hedîsê mewdû ku digon merifek hatiye. Ew merif kî ye? Yan bedewî ye yan jî failê meçhûl e. Kes nizan kî ye. Bi van hedîs û çîrokê tanê bi sedan sal e xelqê dixapanda. Yaw dibe merifekî çû nivîna xwe jî rojek girtiye wê rojek. Rojek îlîşkiya xwe kiriye wê rojek bigirê. Divek em de nan jî xar be wê rojek bigirê. Ebû Yusuf Ebû Muhammed dibê naxî gele 60 roja bigirê. Ey qurban kesek nika ser navê Xwedê hukm bike. Tişta ku navê Xwedê tê de be lazim e ayet tê de. Tişta ku navê Xwedê tê de be gele heqîqet tê de be. Kesek me nabê seyda min direwa kir rojiya min betal e yan na. Dê seyda nîvro bû min miswakî li devê xwe da rojiya min xêra wî çû yan na. Kesek nabê seyda min xiyanetê kir. Ka rojiya min qebûl e yan na. Divê seyda wila yanişî min jina xwe hembêz kir. Rojiya min betal e yan na. Kese nabê seyda wila min qetlê kir. Ebû me sebebê qetla însanan. Ebû me sîxor. Ebû me qorîcî. Ez bûme bêexlaq. Ebû me xwefiroş. Ebû me sîxor. Min tiştê qirêj û gemarî kiriye. Ka xêra rojiya min ji min re heye yan na? Seyda divê wila duê nimêja sibê tu wextî wî da li min derbas bû e tu bêjî e çi bikim? Ey gelî bira yê mala me xirab kirine ev tiştê tanê ne. Xwedê dibê eqîmus sela bi zimanekî şirîn dibê tewsiyet ke dibê nimêj dike. Dibê kutîbe siyamu ya eyyuhellezîne amenû kutîbe siyamu kema kutîbe alellezîne min qablîkum leallekum tettekûn. Me rojî ser we ferz kiriye çand ser yê pêşiya we jî ferz kiriye. Êvî heye ku hûn jî di wê rojî de xwe ji xarin vexarinê biparêzin û emrê Xweda bîne cî. Kesekî besa tiştê dî nake. Mêrik derewa dikerê, di derewê xwe de tu dizanî ku di mizgeftê de derewa kiriye, ew musbît e ku derew e, lê belê em tev pê dikenin, em jî ortaxê wî guneyî ne, em jê re nabên eva şaştiyek kêmasî ye. Mena mizgeftê ciyê perwerdiyê ye. Mena mizgeftê ciyê sosyalê ye. Mena mizgeftê ciyê alîkariya feqîra ye. Mena mizgeftê ciyê li hember zalimê bertek were nîşandayîn. Mena mizgeftê alîkariya kal û pîra ye. Mena mizgeftê ziyaretkirina nexweşa ye. Mena mizgeftê li hev civin qerarekî mîsyona ku didin di wê qerarî de ji bo tevamê mirovahiya adil tê bikaranîn. Eger yek li cîkî were kuştin bi zulmî gele temamê ew şibê ku ciyê îbadetê ye bertek nîşan bide. Dê îro ey gelî bira cîkî bînanê Afrînê bi 74 uçaxî ev dewleta gemarê bêexlaq li ser hev bombebaran kir, yek musulmanekî ku bêjê babo eva bêexlaqî ye, eva zulm tê kirin, welatê xelkê tê îşxal kirin. Em evî ku qebûl bikin bêxîretî û bêîmanî ye, înkariya Xwedê ye, rojiya me qebûl nîne. Kesek besa vî nake, lê belê seyda qirêjaî kêm şalê min vebû, min nimêj kir, nimêja min qebûl e yan na. Evan tiştê tanê gele êdî em van tiştan biterkînin û wan çîrokên mela jî êdî em li tu cîkî, li tu warekî jî delfetê nedine wan. Wextê em delfetê bidine wana em herî xiyaneta mezin di serî de. Li baweriya xwe dikin û ew kitaba ku me gotiye Furqane heqê û batilê ji me re kifşe dike, neheqî û rastiyê zelal dike, bi rastî em xiyanetê li wî jî dikin. Ji bona vî qasî rojî girtin di serî de ey gelî bira bi bêexlaqiyê rojiya mirov qebûl nabe. Bi fitnetiyê rojiya mirov qebûl nabe. Bi diziyê rojiya mirov qebûl nabe. Ku te karî tu yê rojî bigirî, te nekarî tu yê bixwî, tu seferê de bî tu yê bixwî, tu nexweş bî tu yê bixwî, tu kal bî tu yê bixwî, tu hemle bî tu yê bixwî, zaroka te şîrî hebe tu yê bixwî, kese te yê xebatê tune be tu yê biçî rojek bigirî roje jî bixwî. Lê belê Xwedê nabê yek saniyekî jî direwa. Dibê le'netullahi alel kazibîn. Xwedê nabê yek saniyekî fitnetî bike, muhlet nade fitnetiyê. Dibê el fitnetu eşedu minel qetl. Xwedê ala nabê yek saniyekî xiyanetê bike. Inna Allah la yuhibbul xainin. Xwedê ji xaîna hez nake. Ji bona vî qasî ey gelî bira, bi rastî gele em van tiştan bi ewekî zelal êdî ji gelê xwe û ji topluma xwe re bêjin. Xwedê ala ji we radî be û Rebî alîkarê we be. Programê wiha jî her tim bila hebit gelê me û topluma va jî van tiştê tanê bila bizan. Mala te ve Seyda serî de temaşevanê xwe silav kirin bi rastî jî Hozan Rêber, Kawa Urmiye, Seydayê Mele Usufan jî gelek însanê ku em nas dikin temaşe dikin programê mala wan ava belkî em hevalê xwe yek yek nikar navê wan bêjin em programê ji bona ku sûdê ji programa xwe bigirin temamê temaşevanê xwe bi taybet selav dikin. Seydayê me ez dixwazim vê bêjim. Ji bona çima di dewletê bisulmana de feqîr û belengaz pir in, însanê hewcedar pir in, çima hinek kes henin mînanî qirala jiyan dikin û hinek kes û birçî û perîşanî û belengaziyê de ye. Pêxember aleyhissalatu vesselam li Medînê bûye. Wextê Medîne tediye sozleşmekî çêdike. Medîne ser tîfaqasî. Gelek tiştek girîng. Di wê çaxê de her kesekî rehmê li miletê xwe dikerê, zikat û fitre êdî li miletê Medînê naçe. Hundirê sê sala de her kes digihê merhela zengîniyê îşte divê edalet ev e. Ku edalet hebe feqîr nabî. Îro welatê misilmanan rant e rant. Tucarî dikin, tîcaretê dikin. Hevdo, malê hevdo dizin. Bi navê zikatê zikat tov dikin, nadine feqîra. Bi ser navê dîn xelqê dixapînin, heqê û rastiyê nabêjin. Evana tiştek gelek girîng û tiştek gelek şaş e. Binêre dibê endema yemsîku bîl qelemî cahîl. Wextê qelem kete destê nezana, kete destê rezîla, kete destê bêexlaqa, kete wan destê ku heqê mezlûmê, heqê feqîrê, heqê belengazê, heqê reng û zimana û heqê olê cîhanê nehate muhafizekirin, kete destê bêexlaqekî, di wê dinya ku tê de tu dijî ji te re dibe zindan, ji te re dibe malxirabkirin. Webîl bi duqiyetî mucrîm, wextê sîlah jî kete destê sûcdara, wextê kete destê qeşmera, wextê kete destê zalim û bêexlaqan, divê wê çaxê jiyan ji bo mirovahiyê qot dibe. Webî sultetî xaîn, eger otorîte jî kete destê dîktatora. Wek dîktatorekî îro ku em jî tev dizanin bi şeş 12,000 bi 20,000 gelê Kurd an hanê bi 100,000 Kurd girtiye avêtiye zindanê. Bi sedan îro şehredariyê wî ji wezîfa wî de qotkirin qeyyûm avêtiye. Bi sedan û bi hezaran rewşenbîr rojnamevan îro di zindanê de ye. Bi bîsta bi sîha bi çila milletvekîliyê ku xelk bijartiye gotiye eva îrada min e, ewana girtiye avêtiye zindanê. Ê wextê otorîte bikeve destê yî bînanê minafiqê Tayyîp û wextê dîndar jî di bin emrê wî de bin wê çiqa ola wan hebe, wê çiqa merîfeta wan hebe, wê çiqa edaleta wan hebe, wê çiqa hezkirina wan ji bo mirovahiyê hebe, wê çiqa însanetiya wan hebe, tiştekî nabîn. Dibê eger qelem kete destê cahîlê, silah kete destê star û qeşmera, wextê otorîte jî kete destê xaîna û elel menberî facîr, eger mela jî di menberê de gunehkar bin. Mela zalim bin, koleyê sîstema bin, heqê û rastiyê nekan bêjin, yetehewwelul wetenu îla gabetin la tuslihu li heyatil beşer. Dinya dibe daristanekî ku ji stiriya û ji diriya be, tê de av û jiyan tune be, heyata însanê qot dibe. Îro bi rastî ez lê dinêrim, Xweda zanê em hevdo gele nexapînin. Oldarê îro ji sedan nehewêt nehe. Ji sedan nehewêt nehe û nîv jî li ser. Nehewêt nehe û nîv. Haja wan ji Xwedê û haja wan ji heqîqetê, haja wan ji dîn, haja wan ji îman nîne. Sadece pere, xirçkê xwe bikine pere, xelkê bixapînin bi navê dîn. Oysa pêxember dibê, Men ğeşena feleyse minna. Yê ku me bixapînê ummeta me nîne. Qûlul heqqe welew kane ala enfusihim. Gele em rastiyê bêjin, çendan zirarê nefsa me jî tê de hebit, gele em heqqê û rastiyê bêjin. Heyatuna qesîre, umrê me teva kurt e. Wellahî dirêj nîne. Bila kesek nebê umrê me dirêj e. Fela textesîrhum bîlyes. Sakin em umrê xwe bi bêumîdiyê jî nedine kurtkirin. Umîdek mezlûma berxwedana mezlûmê ye. Umîda mezlûman serkeftin û îrade û alîkarî û tifaqa mezlûmê li ser rastiyê ku bibine hevalê hev li hember zulma zalimê berxwedanî bikin. Divê la yuxeyru ma bi qewmin heta yuxeyru ma bi enfusihim. Qewmek heta civakek xwe xwe neguherînê, Xwedayê wan jî wana naguherînê. Dîsa dibê wel esdiqaul heqîqiyun dostê heqîqî jî qelîlun hindik in. Fela tuxsiruhum billûm sakin bi kelîmê nebaş dostê xwe ji xwe nexaydinin. Îro ez tim evî dibêm. Dostê ku dilê wî ji mirov re dixwaze bê menfîet hevalê mirov e ew dost e. Dostê ku ji bo meqam û rutba were cîkî wextê ku hate cîkî ew dost nîne ew xiyanet e. Îro di nava me Kurdan de em henek însan tînin dikine mîletwekîlî, wextê roja teng dibe pişta xwe deme direvê diçe. Gele em yê ewha esla neyne ba. Evana dost nînin, evana xiyanetê dikin, evana bêexlaqê ummetê ne, evana ne însan in. Kesê ku însan bibe ku mirov ji yekî re got dawa te heq e û heqetî dawa gelê Kurd, gelê mezlûm heq e. Lê belê ew kesê ku bêjê neheq e înkariya Xwedê Qur'ana Xwedê dike. Çimkî zimanê wî tê înkarkirin, rengê wî tê înkarkirin, welatê wî tê îşgalkirin, navê gundê wî tê guherandin, navê ciyê wî tê guherandin, bi vî qirêjaî û gemariya xwe tevahî dikin û di wextê têne mizgeftê dibê elhemdulillah em misilman in. Misilmantî bi aştîxwezî û bi edaletî û bi başiyê çêdibe. Îca dibê wel e'da û kesîret, dijmin gelekî. Dijmin tijûn in. Fela tezîduhum bi su'il exlaq. Sakin dibê bi exlaqê pîs wana zêde neke. Esas dibê exlaqê pîs mana zêde neke. Yanê dibê bê exlaqan dora xwe kom neke. Wextê hûn bê exlaqan bînin dora xwe kom bikin hûn jê zirar dibînin. Ewan dostê xwe yê hendik bîne ba xwe, deyer û qîmet bidine wana, ew dostê hendik ancax dika we azad bike. Lê belê wextê ku we bê exlaqan anî ba xwe, wextê menfîeta bê exlaqa xilas bû, pişta xwe dide te, êdî ji te re nabe merheba jî. Dîn jî samîmiyet e. Eddînu nesîhetun, dîn nesîhet e. Eddînu heqîqetun, dîn heqîqet e. Eddînu lî tearefu huqûqe ma beynekum. Eger dînê hiqûqê nebera we da naskirin, karî te ji zulma zalimê biparêzê, wê çaxê li wê muessesa Xwedê heye. Wextê nekarî te ji zulma zalimê biparêzê, li wira wellahî muessesa ku Xwedê gotiye dîn tune, desthilatdarî heye. Li wira ew kesê dîktator henin, ew kesê qeşmer henin, ew kesê xelqê dixapînin bi navê dîn tîcaretê dikin, ewana henin. Ji bona vî qasî lazim e kî ku em pêk da li hevdo mêze bikin, hiqûqê hevdo însanî yê feqîrî îro Remezan e, feqîrê me Kurda feqîrê kesî zêdetir nîne. Yê koçber em in, koçberê xelqê dinya alîkarê wan dike, lê belê koçberê me hatiye bîrkirin, kesek alîkarê wan jî nake. Îro bi sedan, bi hezaran yê di zindan de ne hene zarokê Kurda, dayikê wan, jinê wan, qîzê wan birsînin, bêdeng in, kesekî ku alîkariya wan neke, rastî evana tiştek gelek girîng e. Lazimekî ku em pêk da ji bona vana bibine alîkar. Her kesek ciyê xwe da ji bona feqîrê xwe bibe alîkar eva emrê Xwedê ye. Înnallaha ye'muru bil edli vel îhsanî ve îtaî zîl qurba. Xwedê emrê te kiriye bi edaletê, bi qenciyê û bi alîkariya ewan kesê te yê ku muhtac in û feqîr in û koçber in. Îro ji Kurda jî belegasti ser rûyê erdê kesek tine. Daxwaziya min ji temamê gelê Kurdê bi vîjdan heye ji bona feqîrê xwe jî raçev bikin û ji me feqîrtir jî kese tine ji bo ku em bikan di jiyanê de bijîn yekîtî û tifaq ji me re lazim. El cemaetu rahmetun di yekîtiyê de rehmet heye wel firqetu ezabetun di cudabûniyê de di nehezkeroxiyê de jî ezab heye. Remezan ev e. Te evî kir Remezana te qebûl bûye. Rojiya te qebûl bûye. Te evî nekir wellahî tu tişte te jî qebûl nebî. Mala te be Seyda ez dixwazim pirsekî cardin taybet bipirsim Seyda. Seyda bê guman tedî kesek vê em bisilman in yanî ji miletê me em kesê denê îdî ji Tirk û Ereb û bisilmanê denê bi dalîkî ji miletê Kurd. Gelek wî tedî em bêjin li pey partiyê dinênin yan sîxur in yan ji bona berjewendî û menfeetekî tiştekî piçûk dewletê bigirin û carna şikatê berê xwe dikin, gelê xwe dikin. Evana ji rojiyê digirin. Gelo yanî bi çi awayî rojî digirin? Ji bo çi rojiyê digirin? Çawa digirin yanî? Aqasa ji xîretê dûr, ji vicdanê dûr û mesela em bêjin hinek partiyê sîstemê henin. Em zanin yê bela bivin, hinekî Kurd in cardin direvin partiyekî ku li kî derê de têkeve cihê menfeetekî qirêja dunyewî bivîne, ne rûmeta xwe bivîne. Gotina Seyda ji van re çi ye? Em dixwazin kurtasî çend gotina ji bona van kesa hêvî heyvekî dizivirin vedigerin. Seyda serî de mala te ava be, Rebbî ji te razî be. Evan tiştê tanê bi rastî tiştek gelek girîng e. Me deyûsû ellezî la yugaru ala ehlî. Deyûs kî ye? Ew kesê ku xîreta wî li ser xaka wî, li ser welatê wî, li ser mala wî, li ser ehlî wî çênabe, ewana deyûs in. Ewan kesê ku xiyanetiyê bike li welatê xwe rojî bigire, wellahî rojiya wî qebûl nabe. Çimkî Xweda dibê, Le'netullahî alel kazibîn, le'net ser wî kesê ku derewa dike. Kesê ku neseba xwe înkar bike, înkariya Xwedayê xwe dike. Kesê neteba xwe înkar bike, înkariya Xwedayê xwe dike. Kesê ku hebûna xwe înkar bike, bibe ji bona menfîetê, bibe kole ji bo sîstema, ji bo miletek dî îmam Xwedê naniye. Lewra Xwedê dibê ya eyyuhen nas, ey însan, Inna xelaqnakum min zeker we unsa, Min xulqa we kiriye jin mêrikekî ku Adem û Hewa ye. We cealnakum şuuben we qebaîle lîtearefû, Min we milet milet, qebîle qebîle çêkiriye ji bo ku hûn bi wan mileta, bi wan qebîla hevdu nas bikin. Inne ekremekum indallahi etqakum. Kî we ku adil be, kî we ku hevdu nas bike, hiqûqê hevdu însanî bizanbe, mafê hevdu biparêsê, xiyanetê neke, zulmê neke, Destdirêjiya hiqûqê însanan neke li ba Xwedê ew qîmetlî ye. Heta Pêxember aleyhîsselatu weselam dibê, Kesê ku malê te bixwe tu dikayî ef bikî. Kesê ku zulmê li te kiribe tu dikayî efû bikî. Kesê ku nimêj nekiribe Xweda ef dike. Kesê rojî negirtibe Xweda ef dike. Dê kesê xiyanetê bi neseba xwe û neteba xwe dike Xweda ewan ef nake. Xwedê Ala kesin ve kesin kesê deyûz ef nake. Ji bona vî qasî ey gelî bira em gelek biçûk dizanin. Oysa em înkariya ayetê Xwedê dikin. Ve min ayatî xelqu semawatî wel erd. Ji ayatê Xwedê ye afirandina erd û asîmanan. Ve îxtîlafu elsînetîkum we elwanîkum. Çêkirina ezman û renga. Ji ayatê Xwedê ye. Ê îro zimanê te tê înkarkirin. Ma tu eyb nakî tu hê diçî ba wan tu dibê ez raya xwe dime te tu hevalê min î. Îro rengê te tê înkarkirin. Îro navê gundê te hatiye guhertin. Jiyanê li ba te qot kirine û tu mafekî nadine te, tu gelo eyb nakî ku tu hê ji wan zaliman re dibe alîkar. Quran dibê wela terkenû îlellezîne zelemû fetemesekumun naru. Nabê alîkarî, dibê em dibê ku tu mêla xwe empatî jî bikî li ba zalimekî, tu dilê xwe de tu mêlek xwe bidî zalimekî, tu alîkarî jî nekî. Dîsa tu zilma wan zalima da dişawitî. Îro tu bawerî bikî eger gotina nimêj bi peretiye yek misilman nimêj nedikir. Eger xwe derê camiyê êvarê kivşe kir bêje yê ku were terawîhan serê merivê 100 euro dide eger salek dî te yek hebek mizgeftê dî tu bizayî rast dibî. Wellahî bê pereye nema em nimêj dikin. Wellahî bê pereye nema em rojî digirin. Û xelk me bibînê ku em rojî nimêj dikin qismet. Em ê xelk bêjê wela filan kes nimêj rojî digirê. Oysa el hubu fillah vel buğdu fillah. Mirov yekî hes bike ji bo Xwedê jê hes dike. Yekî jî nefret bike disa ji bo Xwedê jê nefret dike. Xiyarukum men yenfe'un nas, başê we yê ku menfîet dide însanan. Şirarukum men derren nas, pîs û nebaşê we jî ser rûyê erdê yê ku zerar dide însanetiyê, yê ku hiqûqê însanetiyê nizanbe. Ji bona vî qasî ey gelî bira, lazim e kî ku em pêk da li her cî, li her warî mafê xwe yê însanî, mafê xwe yê vîjdanî, mafê xwe yê exlaqî di hezkirina welatê xwe de. Temamê miletan bû xwedan al, xwedan dewlet, hê miletê Kurd di mizgeftê Ereb û Faris û Tirka de hê welatê wî tune be. Welatê te tune be rojiya te bêqîmet e. Welatê te tune be nimêja te jî bêqîmet e. Welatê te tune be hebûna te bêqîmet e. Welatê te tune be zarê te ya te nîne. Welatê te tune be îro hezaran zarokê Kurdan ji wan standine goristana dane, hezaran ji wan standine avêtine zindanê. Ê ku xel zarokê te bikujê, failê meçhûl bikujê û bavê zindanê ew zarok ya te nîne. Însanekî ku welatî wî azad nebe, huriyeta wî azad nebe, dînê wî azad nabe. Gelek serî de huriyeta me azad be ku em bikan di dînê xwe de jî azad bin. Ji bona vî qasî daxwaziya min ji temamê gelê Kurd ew e. Êdî îro zemanê ku em bidine ABDC partiya nîne. Îro yekîtî û tifaqa temamê Kurd bibine yek, em text û wan qirêjayî û gemarî bînne xarê, ji bo Kurdan ku neyne kuştin, serfirazî û rûmet ev e û ku te evî kir rojiya te qebûl e. Wellahî te nekir, rojiya bêxîretan qebûl nîne, Xwedê qebûl nake, ê ez ê çan qebûl kim. Mala te we bi seydayê min gelekî dema xwe me derbas kir, gelek spas ji bona te. Em dixwazin herê dawî seyda ji cimetê re gotinê te yê dawî bêj yanî dem dirêj bijî em dikarin bi tesme dayê. Ku înşallah hetanî hefteyek pêşî seyda kanê gotinek tu hefta pêşî cardin roja pêşemê em ê li hemberî temaşevanê xwe bin di vê rojê de. Seyda dixwaze çi bêje herê dawî Ev pirsa te jî aydî te. Tu ji xwe re çi dibêjî bêj kerem ke. Ez evî dibêm, ez dibêm Remezana we ser xêrê be. Xwedê Teala yekîtî û tifaqî û rojê xweş nesîbê me Kurda jî wê bike û roja me nêzîk e. Û çarê vê mehanê roja rojbûna stêrka gelê Kurd birêz Serok bû. El alema cîhanê û gelê Kurd pîroz dikim. Û dibêm Xwedê Teala rojê xweş, rojê aramî û rojê aştî bînê. Fecneh cenaheke lisul, em gele perê xwe ji bo aştiyê, ji bo însanetiyê, ji bo wekheviyê, ji bo xwezayiyê, ji bona ekolojiyê û ji bona tabîatê û ji bo heywanê Xwedê, temamê însanetiyê û mexlûqê Xwedê ku tê de dijî, em rehmet û wekhevî bixwazin. Kesê ku zulmê û gemarî bê exlaqî dike, Rebbî tu wana pişta wan bişkînî û kesê aqilê selîm ya Rebbî tu bidî me cemaeta Kurda û yekîtî û tifaqî bidî me û ya Rebbî tu herê di nexweşiyê de jî ew kesê ku nexweş e tu aqilê selîm bidî wan ji rêya cehaletê, ji rêya sofîtîkî ehmeqî, ji rêya nebaşiyê dûr kevê. Pêxember dibê, La tequmu sae qiyamet ranabit heta liyexruce min ummetihi ismuhu sufî. Heta ji ummeta min taîfekî ranebit navê xwe danenine terîqat û hizb û cemaet û sufî qiyameta ummeta min ranabe. Ve hum munafiqul ummetî. Evana munafiqê ummeta min in. Yehliqûne ruûsehum serê xwe li sifrê didin û zik pan dikin û rû dirêj dikin ve yerfeûne sewtehum bi zikrî re dibên Allah Allah yezunûne terîqil ebrar wana zan dikin ku rêya wan rast e bel hum edalu minel kufar. Halbûkî di rêya minafiyetê de, di rêya cehaletê de ne. Ji Xwedê alîkarî naxwazin, ji şêxê xwe, ji axayê xwe, ji sîstema xwe, ji Xwedayê xwe yê sunnî dixwazin. Xwedayê heqîqî ku Xwedayê xwezayî ye, yê hezkirinê ye, yê ku jiyan û heyat de însanan naxwazin, ji wan pûtê qirêj dixwazin. Yeşaqûne keşaqîl ehmar zîqezîqa wan wek zîqezîqa keran e we emeluhum emelul exbes kirinê wan jî kirinekî pîs û nebaş e we haulai ehlun nar vana ehlê cehnemê ne we yunazîûne me'el ulema vana bi însanê zane û bi însanê durust ra jî mucadele dikin we haulai ehlun nar vana ehlê cehnemê ne feb'edhum ji wan dûr bikevin bibine hevalê însanan. Bibine hevalê mirovan, bibine hevalê wan kesê xwezayiyê, tabîatê, mirovahiyê, jiyanê hez dike bibine hevalê wana, ew jî bi Xwedê em îro di hêzê xwe yê însanî de e dîsa di gelê Kurd de dibînim. Em gelê Kurd gele wan germariyê wan, ewan radîkal û sentezê wan bavne alîkî, em bêjin em Kurd in, em însan in, û em bawermend in. Me îmam Xwedê aniye, Xwedakî me heye û em vê rojî jî ji bona Xwedê digirin ne ji bona ku wan kesê ku xel dixapînê tu mizgefta de tov dike bi çîrok û hekaya semîneran diden tucarî dikin. Xwedê Teala me ji wan yobazan jî bi de muhafize kirin û ez dibêm roja te, şeva te, rojiya te bîne xêr û xweşî. Xwedê digel te û vê cemaet û civaka ku li me jî dirêniye em serkeftin ji wan re jî ji te re jî dixwazin. Xwedê Ala digel we be, Rebbî digel we û piştevanê we be. Mala te we bi seyda lê te wek mesaja xatirxwastinê xwest hevalekî pirsekî pirsî yê seyda got Xwedayê xwe re bikin nek Xwedayê Sunnî. Navê Yildirim Kamuran ma seyda Xweda Sunnî ye gelo? Xweda ne Sunnî ye, Xweda ne Xweda ne Sunnî ye, ne Şiî ye. Ew rast e em Musulmanê îro Sunnî ne, em girêdayî Yezîdê kurê Muawiye in qetla malbata pêxember kirî. Yanê gele em vana jî êdî bizanbin, tu dînda sunnî tune, dînda mezheb tune, dînda terîqat tune, dînda hizb tune, dînda van tiştê ta tune, dînda ummet jî tune. Dînda însanetî û mirovahî heye. Ji bona vî qasî lazimekî ku em her tiştî li ser exlaqê hesene û li ser mirovahiyê û li ser tiştê baş bi kar bînin û di xizmeta însanetî û gelê xwe de bin. Ey gelî bira, Xwedê ez vê tiştê digirim. Diz nebe rojî neke. Tu rojî negirî Xwedê te ef ke dê te diziya yekî kir tu malê wî dixwî. Ew Xweda heta ew meriv te ef neke Xwedê te ef nake. Ema ne diz be û rojiya xwe jî bigire. Fitnekerox nebe, nekeve xwîna însanan, tu nimêj nekî bi Xwedê cezayê wî vê dinyayê de nabê dehe şivika lêxin. Xweda Xefûr Rehîm e li wê dinyayê belkî te efû ke. Dê tu bikevî xwîna yekî heta ew te ef neke Xwedê te ef nake. Ez tu me vî dibêm Xiyarukum men yenfe'un nas, başê we yê ku menfîet dide însanan. Şirarukum men derre nas, pîs û nebaşê we jî ser rûyê erdê yê ku zerar dide mexlûqê Xwedê. Em gelek Quranê baş fêr bikin. Evana bi navê dîn me dixapînin. Bi wan hedîsê çîrok, bi wan mezheb û bi wan cemaetê ku ji xwe re toplum û civaka çêkiriye îçtihadê ji xwe re li gor daxwaziyê Wan kesê ku desthilatdar bûye wek Yezîd û wek Emeviyan, wek Selçûkiyan, wek Ebasiyan, wek Türk İslam Sentezî, wek Sultan, wek Osmaniyan. Îro jî em lê dirênin ey gelî bira eynî ew dewam tê kirin. 75 sal hikûmeta Emeviyan ji Elî re gotina Elî eleyhî le'net. Ê gelo dînê ku ji Zavayê pêxemberê xwe re, neseba pêxember bi wî zêde bîye ku ji Fatîmetu Zehra, Hesen û Huseyne le'net tê bînê, ew dîn îro dînê sunîyan e. Bi wê sunîtiyê me dixapînin, miletê kirine kole ji bona sîsteman dibê la hudûde fil herb, di herbê de sinêr tune. Divê tê de zina tune, tê de çimkî divê tu diçî welatî îşqal dikî jinê wan ji we re cariye ye, Xaka wan ji we re helal e, namûsa wan ji we re durist e. Eger eva dîn be eva ne dînê Xwedê ye. Eva dînê minafiqan e. Eva dînê wan kesê ku ji xwe re çêkirine, saltanatê xwe derbas kirine, yê wan e, em dibên tişta xwezayî tê de hebe Xwedê ji wê hez kiriye. Tişta ku hezkirin tê de hebe Xwedê ji wê hez kiriye. Yekîtî û tifaq û rehmet, edalet, Xwedê ala rehîm e û gele ebdê wî jî rehma li însanan bike ku Xwedê ji wan efû bike. Xwedê ala me we û vê cemaetê efû bike, Remezana me we ser xêrê be û ez dibêm Xweda ji wan kesê ku me guhdar kiriye mesajê xwe rê kirine, ez mesajan nabînim, bila heqê xwe jî helal bikin, Xwedê ala ji wan û ji me teva û ji we jî razî be. Amîn mala te ve Seydayê bi rûmet Seydayê Mela Ehmed mêvanê me bû hetanî demekî dinê ne înşallah em ê car dinê rojekî pêşembekî dinê û mimkûn e em rojê yekşema jî bi hev seydakî xwe yê dinê re programa çêk heftê de du weşan em ê çê bikin. Mamoste Zinar Sozdar tu jî bi xêr hatî ser weşanê û me godarî dike temaşe dikin û Mamoste Kawa Urmî heta dawî ji me temaşe dikin. Em jî hêvî dikin însanê me, birayê me kesê ku dema ku rojê Remezan girtin, birçî bûn û vegerin li halê feqîr û belengazê xwe, welatê xwe, birayê xwe bigerin, fehm bikin û destê biratiyê dirêj bikin û ne ku destê minnetê ku min jê re zikat û sedeqa xuşandiyên, destê biratiyê û nanparvekirinê. Ji ber ku gelekî birayê me însanê me di hefs û zîndana de ne û ji bona me ketin hefs û zîndana, ji bona welatê me ketin hefs û zîndana. Ew ne layiqê sedeqe û zikata yê. Em dixebitin, ked dikin, em ê keda xwe bi wan re parve bikin. Em divê rengê hanê, rûyê hanê de li hevdu mêze bikin, rastîtî ev e, biratî ev e. Em ê vî dikî kesê ser ekranê me temaşe kirin, û Xweda ji we teva razî be, rojî û nimêj, taet, emel, îbadet û duayê me we teva qebûl be înşallah. Xwedayê Teala rojî bike ji wesîla azadiya kesê bindest, kesê tune û xizaniyê de ew jî bigihîjin bi xwedanê nesîb û rizqekî xweşê helalê temîz û kesê ku zengîn û dewlemend jî Xwedê şefqet û merhametê bavê ber dilê wan li feqîr û belengazê welatê xwedî derên. Hetanî bernamekî din ê bimîne xêr û xweşiyê de. Gelek spas ji we teva re mala we ava be, bimîne xêr û xweşiyê de û dem baş.